Meclisa Parastina Zarokan ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi boneya 20 Mijdarê Roja Cîhanî ya Zarokan daxuyaniyek daye. Di wê daxuyaniyê de hatiye bibîrxistin ku ji mafê zarokan e ku di jiyaneke ewle de bijîn, perwerde û tenduristiyeke durist bistînin. Meclisa Parastina Zarokan ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê diyar kiriye ku di nava 15 salên derbasbûyî de bi hezaran zarokên Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî ji mafên xwe bêpar in û di nava şert û mercên jiyanê yên herî zehmet de dijîn. Meclisa Parastina Zarokan bang li aliyên têkildar kir ku vê roja zarokan a gerdûnî bikin nûkirina peymana parastina zarokan û misogerkirina ku her zarokek di hawîrdoreke aram, aştî, dadmendî û rûmeta mirovahiyê de bijî. Îro bi navê Meclisê Parastina Zaroka li Kantona Cezîrê îro ev daxuyanî me da. Ji bo ji xwe bi boneya Roja Zaroka ya Cîhanî bû ya ku di bîstê mehê de boneya wêna her sal çêdibe. Bêguman ev daxuyanî ji bo bêhtirî xwe em her car di vê salê yanî di eynî sal de di eynî rojê de ji ber ku mafê zaroka bi giştî li cîhanê jî gerek bê parastin bi taybet îro em di hundirê Sûriyê de ku em jiyan dikin Sûrî bi giştî jî zarokên ku tê de jiyan dikin li hemberî şerên ku çêdibin dûrî mafê xwe yî yanî xwezayî dikevin hem em bêjim xwendin bê hem aliyê tenduristî bê hem di aliyê ewlehiyê de bê. Di zarokê Bakur Rojhilatên Sûriyê de jî di encama êrîşên dewleta Tirk ya dagirkeriyê ku çêdibin wek îro ku em dibînin li Serê Kaniyê bê li Girê Spî bê li Efrînê bê ku çi qês penaberî çêbûye kesên ku dê û bavê xwe winda kirine kesên ku xwişk û birayê xwe winda kirine ev zarokê hanê bi aliyê ten yanî di aliyê derûniya xwe de jî pir zehmetiyê jî dibînin. Îro ku di ê kesên ku di kampa de jî jiyana xwe dikin yanî şert û mercên jiyanê jî li wê derê jî pir zehmet in. Ji ber vê yekê jî hemû binpêkirin çêdibe di mafê zaroka de di aliyê ku kesên qanûnî diyê ku hatine danîn jî di Mîsaqê Umam Mutehîde jî yê ku heye lê ema ev tiştê hanê hemû tê binpêkirin. Em dîsa daxwaz dikin û bang dikin ku çi zaroka ku heye li hemû cîhanê jî û bi taybet di Sûriyê de û Bakur Rojhilatê Sûriyê de jî mafê va zaroka ji aliyê ewlehiyê de, ji aliyê xwendinê de, ji aliyê bi jiyaneke ewle ku ciyê xwe de jiyan bikin ku mafê wan e û mafekî rewa ye divê bê parastin.